Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana emîr û behsa dunyayê û behsa axiretê bikin ku meriv çawa bike li dunyayê bi çawa jiyan bike, merivê axireta xwe xelas bike înşallahu teala. û ev dinya çi ye? Ev dinya bi rastiyê ev dinya hefse ji me re yanî. Weka tesîsekî ku meriv birêla diçe sekine, tesîseka sekineyê esas cî me axiretê em ê derbasî axiretê bibin. Îja hetê Resulullah aleyhissalatu vesselam dibe ki mûtû qeble en temûtû. Bimirin, xwe bimirînin beriya ku hûn ê bimirin. Yani xwe ji mirinê re hazir bikin ji bûna ku axireta we bibe garantî. Îja zatê mezin li ser vê mûtû qeble en temûtû hikayekî çêkirine, hikayekî gotine ku tam tespîta vîya we ye. Îca ez vê hikaye bêjim, înşallah me dersekî xweşik jê derxe. Dibe tûcarekî hebiye, damnî çi memleketê xerîb, mal biriye li wir firotiye, ji wir mal aniye li vê derê firotiye falan. Tevî wê çaxê bi tiyaranîn biye, bi gemiyanîn biye, efendime xwe ra bêjim bi araba kamyonanîn biye, karwanê biye, karwan ya deve bûne, ya hest bûne vesaire. Îca rokê dîsa wê here, rêka dûr hezirê mehkî falan ancak ku here were mesela. Tabii efradê malê re gazî wan dike qelema wî deftera wî dibe ki ez ji we re çi bînim. Mesela pîreka wî dibêje me filan tiştî bîne, qîja wî dibêje me filan tiştî bîne, kurê dibêje me filan tiştî bîne vesaire. Yaz dike. Tûtiyê wî heye ku papaxan bi Tirkî dibên papaxan qefesê de ye. Tabii hinî xeberdanî ji bîye bevra xeber didin falan biban. Îca tûtî dibe ya seydî dibe çi û ehlê malê teva dibe ka çi bînim, ez jî ferdekî ji ferdê ehlê malê me qet ji min napirsî ka ez çi ji te ra bînim, çi neynim. Wele bi rastî seydî dibe dilê miştema yanî. Ti tê bamên ez xeber didim, tu xeber didî filan meqî vîya we wele dibe rastî dibe. Wele dibêje mir çê nebiye yani de min gotiye şo wat qefes da êmê te ava telber tê ka mesela ez ê çi ji te ra bînim filan dibe deka bêj. Ratî qelema defter dibe deka bêje ez çi ji te ra bînim. Dibe ku tê herî di alî Hindistanê de li filan mewqiyê hinkî dar hene, li wê derê wê tûtî derên pêşe te bifirin wê here ser dara deynin, here binê dara ji wan re bêje hevalekî we li ba min e. û piçûçik bîye me wî girtiye di qefesê de ye, ji we re selam şandiye, gotiye gelo qet selamekî, kelamekî tune hûn ji min re bêjin. Ji wan re wisa bêje, û wan jî çi ji te re got ê selamê wan bîne ji min re bêje ez vîya dixwazim. Rast e çixwe êmê min li ber min e û ava min li ber min e, ka ez çi bixwazim yanî. Ev dibe tam ser serê min, tûtiyêm ser çavê min, wî jî yaz dike ji bo ku ji bîr neke. û diçe. Diçe ew mewqiya ku gotiye, diçe nêzî wê derê Hindistanê, wan cî darê ku gotiye wê derê, û li derê tûtî radibin. Ev papaxan ku dibêjin radibin, bi qefla radibin çin ser darê da tênin. Hikaye ye. Yani belkî hinkî bêjin çawa zimanê wan zanîne filan hikaye çêkirine zatê mezin ser vê hedîsê. Çe binê dariya dibe ka bisekinin, bisekin gelê tûtiya bisekin dibe ez ê tişkî ji wan re bêjim. Dibe hevalekî we li ba min e, piçûk bîye hatiye girtî me girtiye, û ji piçûkiya xwe de li ba min di qefesê de ye. Îca selam ji we re şandiye, gotiye gelo qet selamekî, kelamekî, ma tiştekî tune hûn ji min re bêjin, ma hevaltî vîya we ye falan, ka hûn çi jê ra dibêjin, ez ê kelamê we, selamê we jê ra bibim. Ku wiha dibêje, tûtîkê serê darê dibe çîz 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 dibe rep dikeve erdê dimire. Dimire ev ya dibe papûk rebin, min çi kir ya vî tûtiya rebin ser darê ket min ji wan dipirse dibe xêr e, evana dibin ki wele ew tûtiyê bate birayê vîya ye. Îca ji kingê di zaman da bi Xwedê em digerin, em nedigerin me wî nediye û îja ji vîya re miraq bû. Eviya birayê wî yê mezin e, jê ra miraq bû, miraq bû, miraq bû û dibe diya min bavê min tewşiya wî li min kirine filan
و بخدا ایدی کت آواگو محقق او برای منه پری برکت مر یا ربی دبی مچکر یا ربی دبی مچکر از بوم سبب ویاده بی نیست دچه تجارت خو اگر ببینه مالک بریه چنه دفروشه جوردا مالی ببینه چنه وان مال خود دینه و تی مالی tabii qayda berêjî ana jî xel diçe bajarekî dûr û kutên filan xeltên bawan tişkûr hatî birê çi abû te çi anî te çi kir falan neyse parê sakîn dibe di ser rûşina îca eşeyê ku ji malê re anîye derdxe dida mesela pîreka xwe re em bêjin fîsal anîye em bêjin şeviyê xwe re bibîne çi anîye êdina qîza xwe re çi anîye ji dîya xwe re bavê xwe re çi anîye falan tev dide wan tabii tûtî jî istî xwe dirêj dike dibe ya seydî ka te ê teva dawan hediye wan ka hediye min te ji me re tiştekî negot ka tu çûyî te negot te xeberê min ji wan re şand neşand wî dibe tûtî qeş ve dibe te derdê min rakir dibe çi biye ya seydî êlê dibe wela te ji me re got ew mewqiya wê derê eçûme derê eyno ka te got tûtî firiyan çûn serê darê danî û xwedê eçû minê darê min ji wan re got bisekinin sekinîn û min ji wan re selamê te got eyn tiştek te ji me re got min ji wan re got min got hevalkî we biçûk bîyet ba min di qefesê daye filan e û ka wî selam kî kelam kî tiştekî qeja re naşînin û dibe wela yek li serê darê bû çîs tep rep ket erdê mir dibe min ji wan pirsin min got xêr ev çi bû gotim wela birayê viyaye heqa selem lê digerin derd û kul ji ra bû bi hesret û xwedê ku te got got wela miheqeq ew birayê min e û pirî berket û ket mir ez bûm sebebî wî jî ku wiha dibêje dibe ana ket mir dibe belê û tûtî viya ji qefesa dibe çîs rep dikeve dimire ya Rebbî dibe min çi kir ya dibe tûtiyê xwe min malê dinyayê nedida hînî xeberdanê bû hatin balê min jê re xeber dida wî ji min re xeber dida filan dikir bêvan dikir anê kaca ez ê çakim dibe elwîrê bûm sebebî wî heywanî ew mir birî viya bû biraviyê mezin bû û li virê tûtiyê xwe min malê dinyayê nedida û tûtiyê min mir kaca ez ê çap bikim neş mecbûr dimîne defê qefesê vedike û radike piyê tûtiyê xwe tê berpajî û davêje ku davêje tûtî dibe pir tifre ser darê datîne dar kiro derê seydî xweyê malê şoq dibîne dibe ya tûtî ev çi bû dibe tu mirî bûyî di qefesê de serê darê xeber dide dibe ya seydî heqê helal kir min dibe te av daye min te êm daye min vesaîre te ji min re xeber dida min jî te re xeber dida tekê masîkî tu xwarina bida nedeşt feqet vê qefesê ji min re hefs e ciyê min ne ev dere ciyê min ku ez herim çola bigerim serê dara bigerim ciyê min ew dere hefs e ji min re û dibe miraq neke wîyê wîrê jî dibe nemiriye dibe min ji wan re got kî min şîfre ji wan re şand ez sebî bûme piçûçik bûme min girtine xistine qefesê gelo ez çawa bikim ez ji vê qefesê xelas bim ji vê hefsê xelas bibim dibe wîya ji min re got kî bimire tê xelas bî heta tu sabî te di qefesê de bî ku tu bimirî xwe mirîtînê denê wê te bavêjin derva tê bifirî herî a dibe me bi xebera wî kir û dibe ew jî ana sax e ez jî vasaxim bi xatirê te xwe helal kir dixe difire diçanê îca gelî temaşevana ev ya hikayekî ye ama heqeten dersekî xweşik de heye ava em giş zanin ku mirin li pêşiya me ye xweda di Qur'anê de dibe kî Bismillahirrahmanirrahim kullu nefsin zaiqetul mevtî tu mamê reha wê bimirin ti kes ji mirinê xelas nabe ti heywan ji mirinê xelas nabe ti dar ji mirinê xelas nabe dar jî rihkî te de heye şîn dibe filan îca eger ku dilê me heye em herin axîretê em hezkirina xweda pêxemberî wî bisînin û em herin cennetê her wekî li vê dinyayê em di hefsê dan em wisa qebûl kirin ev der dinya boş e em wisa qebûl kirin em xwe li mirîtî deynin em dûrî guneha bibin em xêr û xêrata bikin ê Qur'anê zanin em Qur'anê bixwînin em selawata bidin em nimêja xwe bikin em roja xwe bigirin em tesbîha xwe bikin înşallahu teala vê tûtî çawa ji qefesê ji hefsê xelas bû çû özgürlixa xwe em ê jî înşallahu teala ev dinya ji me re hefs e yani dinya ka çi ye sibehê êvare em dixwin zikê xwe têr dikin weka dewkelê av bûyîrin weka baloneke ku hewayê vedibe em çin tuwaletê xwe vala dikin em tên dîsa dixwin ev jî pêştir tiştekî tune ye ama axîret naqede
İca ve hikaye birajmer ve derseki hoşki ji derxin em Xwedayê xwe vegerin Hezretî Resulullah gotî bînin bîra xwe em ji bi axiretê bixebtin. Hûn te bimînin di xêr û xweşîyê de hûn temam emanetî Xweda bin.